Bileyzin navê na rastî dagirkirî ye. Nivîskarî wê Şehîd Hêvî Şanoger, derhênerê wê jî Kawa Fetah. Ev lîstik ji wî ku em di salvegera pêncemîn ya Tevgera Azadiyê de bidin lîstandin armanca me ew bû. Lê weke hûn jî dizanin di va demê dawî de rewşa ewlekariyê û hûn ji vî kombûnê ji ber êrîşên dijmin me nikarîbû di dema 27 ê mijdarê de pêşkêş bikin. Lê ema dîsa jî encam çi dibe bila bê em ê bi hunera xwe, em ê bi şerê xwe bersivekî bi vî awayî bidin ku em îro jî şana xwe pêşkêş bikin. Her wiha ekîba vê lîstikê jî ev demeke baş e xwe hazir kiriye. Em bi hêvî ne ku ev lîstik layiqî salvegerê bê, her wiha layiqî beşdarbûna we bê. Di dawî de jî em ê bawernameyê derçûna va lîstikvanê ku îro bileyzin em ê belav bikin. Dema gerdûn çêbû, zemîn çêbû. Gerstêrkeke rojê ji xwişkên xwe cuda bû. Taybetmendiyên wê çêbûn. Mirovahî dê hat afirandin. Zayîn çêbû. Der hat. Bi jiyan û hezkirinê dijî bû. Her kesî êrîş kir. Xwîn jan tiştê ku xwestin bi cih anîn. Lê ji bîr kirin ku ev erdnîgarî rastî ye. Erê, rastî xwe ye. Lê rastî dagirkirî ye. Dermana bi şêr şêr hê. Hemo ê wisa min got em bibin şêr şêr. Bibin şêr Ya ya mîro şêr nabe. Şêr mezin e. Naxwe naxwe hemo em bibin em bibin çivîk. Bibin çivîk. Çivîk mîro? Na na çivîk çivîk xweşik e mîro. Çivîk xweşik e. Na hemo em bibin em bibin kulî kulî. Bibin kulî. Kulî mîro? Na kulî ne xweşik e. Çiye mesaja te anî? Em guhdar in. Hevalê Qere Songul dixwaze hûn lez bibin. Rexneyên hûn yên heval Elî hene. Gotiye divê ev kar gavek zûtir bi dawî bibe. Bes e êdî. Lê ma em çi bikin? Em dikin nakin em nikarin bigihêjin îslam. Mirov ditirsin agahî. Her kes ketiye tirsa canê xwe. Ez we fam dikim. Hevalno, avabûna partî êdî tê zanîn, lê gel hej avabûna partiya xwe nînin. Bes hayê dijmin jê heye. Hê, rengekî çawa bidim te ez dizim. Rê, xweşik, hejik. Ha, zilam? Ha, zilam. Wa, wele ji te tê te. Ekîd, ekîd. Ekîd. Tersane. Lê, lê. Ya ji te re bibêjim, lê tu çi dibî? Dem. Ev çi Yıldız? Dîsa bê agahdariya min çikarê veşartî dikî? Bi xêr hatî axayê min. Ev çi ye? Ev kî ye? Ev namûssiza hanî bi şerefa eşîrê Lîs û vî belengazê piritî re reviya bû. Wiha ye ha? Te baş kiriye. Hê ji vê keçikê re gorê girtî çêkirin. Qehpik vekî keça te ye. Û vî tîşiratî bû. Bibin bavê bîra çirêjê bira dûr de bicehme. Niha jî em lîstikvan, lîstikvan Lorî, Lorî Derwêş dawet dikin. Niha jî em lîstikvan Diljan Oso dawet dikin.